Selam aleyküm. Aleyküm selam serçav. Gele xêr hatine serçavê min. Xwedaş te razî bît. Dile xêr. Pîşekî bo temaşewanan xwe da nasîn. Kanê Faris Axa kî ye? Ez Faris Belê. kurê Cangîra xwe me. Belê. Bavê min mezinê eşîra Dijo bû. Belê. Çû rehmetê. Belê. Piştî min em Tu ciha bavê xwe? Ciha bavê min eşîra me niha du çiqa ye. Yek Belê. Îranê ye. Birayê min mezin li wê ye. Mezinatiya Divya ne? Belê, birayê min hêj dayê bi master hebûn. Belê. Ev jî lêre neman. Belê. Niha ciha bavê xwe er niştim lêre. Belê. Niha reîsê eşîreta Diryan ya Tirkiyê Faris Axa ye. Tabii ez ciha bavê xwe lêre me. Belê. Dirî eşîreta Diryan kî ne? Kî derê hatine? Yê cihû ne? Cihek dî hatine? Kî ne? Eşîra Dirya esas yê wê cihê ne. Belê. Yanî heta bavê me yê çardê. Belê. Bavê çardê mezarê we na Volga Dirya de we. Belê. Bavê çardê, min we bavê çardê. Xelîfe Mîre bû. Xelîfe Mîre jî xelîfê Şêx Abdulqadirê Geylanî bû. Bapîrê me yê çardê xelîfê Şêx Abdulqadirê Geylanî Belê. Bexdayê xelîfê we bû. Ha bi cihê dirûniştin. Ew cihê Dirya dirûniştin. Belê. Yê Volga. Devrima Îranê ez bawer im Cangîr Axa Îranê bî. Belê belê. Reîsê eşîreta Diryan. Belê belê. Pîçekî behsa vê devrima Îranê bike. Cangîr Axa vê dönemê çi dikir? Babê min zemanê şah dostê şah bû. Şah jî zêde onem dida babê min. Gelek jî keyf pê dihat. Ez bîtin piştî devrimê jî babê min cih dabû devrimê jî wextê Cumhuriya İslamî hat. Taze bû her tiştek nada hebû. Komünîst nada bû, ew nada bû filan bû. Siyaseta wan jî ew bû eşîra hemiya xilas kin. Mezinê eşîra xilas kin. Çi eşîr û mezin û filan nemînin. Hemû bi dest heviyayî. Gelek jî xilas kirin. Ekser jî xilas kirin. Babê min serê xwe bi wan neçeband. Siyasî mücadele şerige wan kir, mücadele wan kir çend sala wan şer kir, nehêla bîne Volga me da. Yanî bîna tiştî nefs û müdafaa kir. Ew dihatin niyetê wan xirab bûn. Babê min jî nefs û müdafaa kir. Piştî çend sala, çar sala, pênc sala babê min ew giştî bû dewlet. Babê min jî pê eşîra xwe gewan şer dikir. Tenê pê eşîra xwe. Pê navê eşîra xwe gewan şer dikir. Cawê hindê dewlet giştî bû. Babê min jî Babê te piştîngî Îranê zivirî hate ser gundê xwe yê Tirkiyeyê. Belê hate ser gundê xwe yê Tirkiyeyê. Piştîngî çi dewlet dî Cangîr Axa çû yanî dewletê dî tirê dixwarin. Belê belê babê min gela dewleta çûyê. Babê min çû Almanya, Fransa, Amerîka. Yani ew dewletê Ewropayê hemen hemen ekser çûyê da Amerîka. Yani dewletane Cangîr Axa çû civîn hebî çi hebî yani toplantı hebî. Civîn hebû ew jî bo müdafaa xelkê Kurd, qewmê xwe, bo müdafaa miletê xwe, miletê Kurd. Ev jî babê min jî mûreyeke önemlî bû. Her kesekî nasî babê min. Belê. Yani tê de bîra min jî ku min Cangîr Axa jî min dît. Bes mixabin me çi belgefîlm neçêkirin. Cangîr Axa yani mintiqa Wanê, Şernexê, Culemêrgê gel heme axan bû. Yani hurmetek zor bû hebî. Mixabin me çi belgefîlm neçêkirin, gel me raportaj nekir. Mixabin yani nihe mezarê vê ziyaretê vê kî derê ye? Babê min bilgiyê we, tercübê we gela mezin bûn. Yani eno geh me tercübê babê xwe. Gela tercübê mezin hebûn. Wala elbet wek mezarê wî jî niha gundê Darê ye. Belê Darê. Belê gundê Darê ye. Darê. Baş e Faris Axa nihe hûn eşîreta Diryan malbatê nas yê nav Diryan kîşk hene mesela? Malbatê önemlî hene binemala Hacı İdris Van'ın. Hacı İdris Öner. Hacı İdris Öner. Gundê Palya. Belê. Darayê binemala Xalid Dara he. Binemala Hemîd Axa heye, Pîrzala ya Hecî Usif heye. Îranê jiyana we çawa derbas dibît? Jiyana me em ge xêr û şerê qewmê xwe ne, miletê xwe ne. Ez bo te bêjim ya duyê baxlî dewleta xwe ne. Ge çend eşîrekên em Bolga, Gewerê û Hekariyê. Gel miletê dî jî têkiliyê te hene? Belê, belê têkiliyê me hene, dostiniya me heye, meslehetê me hene. Belê. Bavê min ge Ehmeda xwe gele ciha diçûne mesleheta filana mesleheta qewmê cih filan. Çûne xêrşera. Ehmeda xwe geyî diçûn. Zamanekê mala Mistefa Barzanî, Mela Mistefa Barzanî bîbî mêwanê Cangîr Axa. Ev e Cangîr Axa bi xwe jî xwe gotiye. Piçekî behsa wê bi me bike. Belê wextê Cumhuriyeta Mihabatê têk çû. Mela Mistefa jî serê xwe bo şahê Îranê neçemand. Bo hikûmeta zamanê ya Îranê neçemand. Kete hidûde hat her şer kir û çû heta çû Urisatê. Vê arayê de wextê hate Hat bû mêwanê bapîrê min. Zamanê şah de yan Zamanê babê şah de bû. Zamanê Riza şah de bû. Belê zamanê babê şah bû. Hat bi firawînê gund mala babê min bû. Bapîrê min bû. Ez bîtin firawîn li wê xwar. Çi ihtiyacê wan jî hebû bo tekmîl kirin. Mirov Hesp û filan û çi ihtiyacî hey gel da çûn heta çûne derketine Ûrisatê. Yanî çûne Rûsyayê? Belê çûne Rûsyayê. Rehmetî Cangîr Axa çend salan ma Enqerê? Yanî çend salan ma bin hîmaya Reîs Cumhur çend? Çar pênc salan ma Enqerê. Enqerê çawa jiyan derbas kir? Enqerê ewekê dirûnişt, Tunalî Hilmiyê dirûnişt. Hemaya da binê dewletê. Çar pênc sala hemaya da binê da. Piştî hingê babê min çû teşekur Reîs Cumhur kir. Gotin min eşîra min heye, eqrebayê min hene Tirko da eşîra me heye, miletê me heye. Ez dişêm Can güveniya xwe temîn kem. Dişêm bo min temîn kem. Ez teşekurê dikem. Ew jî gotin me bexa tê himaya te. Can güveniya te ew himaya dayîne te. Yani Îranê birine Enqerê. Belê Îranê birine Enqerê erê do. Kîjan salê zewirî hate gundê? Ben sala 80 Pêşî altiyê. 85 û şeşê. Enqerê hate lê. Belê. Belê. Yani hingê malbata ve hingê Îranê bû hîna hatibû ne vêrê? Nexêr, malbata me hingê Îranê bû. Piştî hingê zivirî. A piştî ayekê piştî salekê ku bavê me lê ma, em jî mecbûr man me koç kire Tirkiyê. Hîna ne gundê Basanê ve mal ava kirin, xanî ava kirin? Aha, a ne gundê Basanê bo me mal ava kir, eşîra me bo me mal ava kir. Eşîra me ew gunde jî yê bapîrê me bû. Esas bapîrê min Yani gundê ve he berê de yani heyê ve bî. Belê belê gundê bapîrê min bû. Gundê bapîrê min bû. Ê tabî gundî se bûn. 60 sal bû, 70 sal bû. Êdî me got gundiya jî me got tiştek bû me ew êdî bû we. Çon gundî xwe qewmî me bûn. Belê. Faris axa yani vê gavê ez berê xwe danê mal xaniyê te, avahiyê te, dîwanxana te na baxçek cindî ye. Darê guzê hene, yê sêvê hene, yê tenê darê xormê çinîne. Ev e dara guzê ye mesela. Belê belê. Çend guzê te hene? Guzê min sed guzê min heye. Çi lê tiyan van guzane van zebze û meyve fêqi? Wala milet dixwin, mêwan dixwin, dost diben. Belê. Mêwan zaf tên ew ê? Mêwan zaf tên. Zamanekê dewleta Rûsyayê hate ser Tirkiyeyê vê bölga me ya vê mintiqê ve eşîretan çi kirin vê dönemê? Eşîreta me, ez eşîreta me bêjim, eşîreta me ge Ûrisa şer kir. Tabî Ûrisa hat cih girt. Gela şer kirin, gela kuştî dan, talan dan, filan dan. Çûn hingê jî hikûmeta Osmanliya Iraqê de bû. Çûn gihiştine hikûmeta Osmaniya. Eşîreta ve gehişte Osmanliyan. Belê belê gehişte hikûmeta gehişte hikûmeta Osmanliya li wê jî gela perîşe bûn, veba, tîfo kete nav de gela lê mirin. Meselem gundê ku 20 mal çûyî malek zorî. Ew tu piştî hingê çend sala man piştî seferberlik zorî caredî bapîrê me hate nav bapîrê me hegel dabû hatine cih eşîra xwe caredî toparlemiş kirin be hindek belayê dinyayê gele ciha bibûn înandin filan kirin hene he jî gelek hemane hingê me mayne cihê dî. Iraqê çûmne kî ji şehrê? Iraqê çûmne etrafê Mûsilê. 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 Eşîreta Diryan tenê hebin yan eşîretî? Nexêr hemû eşîretê Doxû Cunê Doxuyê. Hemû çûne? Hemû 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 çûne Iraqê. Urisa cih girt. Belê. Urisa hat cih girt. Urisa fela ema eşîrê eşîrê cih he devlet jî çû eşîra ge Urisa û evekê şer kir. Ge Urisa û fela şer kir. Şer kir û çûn şer kirin çûn ewan jî hewe kirin. Kuştî dan ewan Uris kuştin Urisa ew kuştin. Hewe tu çûn çûn heta çûne Iraqê. Belê. Ev bû çend sala man. Kuşkî jî veba tîfo kete nav milet perîşe bûn filan bûn. Heta zorin dan ser cihê xwe piştî seferberlikê ku Uris kişiya çû cayê dan cihê xwe girtin. Zaman zaman Cangîr Axa çû Enqerê. Serokwezîrê Tirkan dikire gazir Cangîr Axa. Çend mesela ji derve Kurdistana Iraqê Serokê Kurdistana Iraqê Mesûd Barzanî tata Tirkiyê Serokwezîrê Tirkan jî dawet kir Cangîr Axa. Piçekî behsa hindê bi me bike. Belê Serokwezîrê bavê me dawet dikir bo xatira hindê ge Serok Barzanî jî mulaqat dikir toplantî dikir belê. Babê te ji gel wan çûn Iraqê ta? Babê min babê min çû Iraqê belê. Babê min çû Iraqê ez ji gel de bûm. Ez ji gel babê xwe de çûm. Em çûne ziyareta serokê li wê. Gelek keyfa xwe babê min a gelek qedr û qîmet filan bû babê min girt. Belê çi gotin digotin? Gote babê min tu naçî cangîra xwe tu bo me lê lazim e. Serokê gote babê min tu bo me lê lazim e tu lê be neçe. Yanî Serok Mesûd Barzanî, Serokê Kurdistana Iraqê daxwaz kir ku Cangîr Axa mînte Kurdistanê. Belê belê daxwaz kir ku mînte Kurdistanê got Cangîr Axa tu lê ye jî bo me lazim e. Belê. Ê çima nema? Babê min jî teşekur lê kir got ez helwê jî xizmeta bi emrê we de me plana we de me çi hevîtin. Hatin çûna we heye? Hatin çûna me heye belê he. Belê babê min gotê da ez lê ye bimînim eşîra me he ez tenê nînim eşîra min e qewmê min in eqrebayê min in. Heta teylîfkê got cangîra xwe hege tu bê tu çiyê cara ewlî sed mala ge xwe bibînî ez cih bideme te. Gela teylîfê cindî bû babê min kirin gela ji keyfa xwe babê min îniya. Babê min jî zemanê de gela şolê onemlî bû kirin. Wextê mihacir bûn hatine Îranê û xina lê ye û heta çûna babê min bo Amerîka û bo Ewropayê, Rûsya, Ewropayê filanê. Belê. Belê. Yanê zemanê xwe de babê te jî xizmeta mala Mesûd Barzanî kiriye, serokê. Gelek, gelek. Ewan jî xizmeta we kiriye. Ewan jî, ewan jî belê. Ewan jî belê. Çi mesajê te heye bo miletê me? Walla em hez dikin tifaqa me qewî bîtin, güçlî bîtin, ez bîtin, hatinçûna me hebîtin, derê me jî bo qewmê me vekiriye, çi xizmeta wan jî hebe em xizmeta qewmê xwe dane, miletê xwe dane. Em jî spasiya te dikin. Em kirine mêwan evro. Ez jî gela spasiya we dikim. Hatina we gela ser çavê me hatine. Gela keyfxweş bûn. Gela teşekkür dikim.